Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara Ezraîl aleyhisselam minacat kir ba Xwedayê Teala va, got ya Rabbî ez dixwazim hevaltiya wî pêxemberê te bikim. Îca Xwedayê Teala îzna wî da, Ezraîl aleyhisselam kete şeklê însanekî hate ba pêxemberê Xweda. Got tê de got ey pêxemberê Xweda got ez şexsekim hatime Ez dixwazim hevaltiya bi te bikim. Ewî pêxemberê Xwedê gotê da, got tu nikarî hevaltiya min bikî, çimkî îbadetê ez dikim, taetê ez dikim, tu nikarî quwetê pê re bînî. Got ey pêxemberê Xwedê tu qebûl bike, ez dikarim, ez ê gel te bimî. Pêxemberê Xwedê qebûl kir, Ezraîl eleyhîsselam gel wî rê da çûn. Hatine nava newalekî wekî wiha, wê derê şivanek pezê xwe diçêrand, Ezraîl gotê da got rengê şeklê însanekî dabû. Got em vira kavirekî xwe ra jer jêkin. Ew pêxember aciz bû. Got tu çira wiha dibêjî? Got Xweda Tealayê rizqê me bişîne. Çû nava baxekî ewî dîsa îmtihan kir. Got. Em hine xwe re tirî biçirin. Yaw got tu çira wisa dibijî Xwedê rizqê me bişîne. Bo êvar Xwedê rizqê wan şand, nanê xwe xwarin. Dibêje sê roja Ezraîl eleyhîsselam gel wî pêxemberî ma. Ewî pêxemberî lê rînî kî eva mevra ne nan dixwe, ne avê dixwe hema ne radizê hema îbadetê daye. Çû qarşê wî sekinî. Gotê got ey falan kes tu kî yî? Tu sê roj e ne dixwî, ne vedixwî, tu ne radizî heqa îbadet dikî wele tu mexlûqekî zehf mu'teber î. Sonê da mêrkê got, Xwe da nîşan got ez Ezraîl im. Got ey pêxemberê Xwedê ez aşiqê te me, ez zehf hez te dikim. Ber wê min minacat Xwedê re kir, Xwedayê Teala Celle Celaluhu hevaltiya te min re xiste nesîb. Welhasil ew pêxember Îdris eleyhîsselam bû. Gotê ku ey Ezraîl, madem tu Ezraîl î tu ruha distînî. Ez îman tînim însan her kesê bimire. Ecaba tu ruhê min bistînî ka mirin tişekî çan e. Careke din ruhê min bîne bixe nava bedena min. Ezraîl eleyhîsselam minacata Xweda kir, Xweda îzna wî dayê. Dibêje ruhê wî stand, careke din xiste bedena wî. Got welehî min nizanbû haqa şîddetlî ye û ewa sekerata mewtê, mirin haqa şîddetlî ye. Got ey pêxemberê Xwedê ez dixwazim cehenem û cennetê bibînim. Rabûn çûne emrê Xwedê, îzê Xwedê xwest û çûne qiyametê. Yanî çûne dinya di eser erşê ala Xwedayê Ezraîl aleyhîsselam Bire ber cehenemê qulkekî vekir cehenemê de ha lê rînî agirekî dehşet e. Zaf lê tirsiya. Piştî wê ket de cennetê, cennetê de ji geriya êdî Îdrîs aleyhîsselam di cennetê derneket. Dibêje kî Îdrîs aleyhîsselam gote Ezraîl tu here êdî ez ê cennetê de bimînim. Çimkî min Xweda Teala gotiye her nefsê û tama mirinê bibîne eva min dît. Her însanê cehenemê bibîne eva min dît. Însanê bikeve cenet êdî denakeve. Xwedê we'd kiriye eva ketime cenetî ez denakevim. Gelê guh dire eva meseleke ser Hezretê Îdrîs eleyhîsselam di kitêbê de derbas dibe. Îdrîs eleyhîsselam pêxemberê sisê ye, sisiya ye, Adem, Şîs û Îdrîs eleyhîsselam. Piştê wê Xweda Teala 30 suhuf şandine Hezretê Îdrîs de. Hezretê Îdrîs zarê Adem eleyhîsselam re pêxember ola re xatiye û hezar însana îman bi wî haniye. Yê îlk ewil ev cil çêkirine û yê îlk yazî yaz kiriye yê ewil dîsa Îdrîs eleyhîsselam e. Xweda Teala me bigire şefeata wan pêxembera, ewna hemî me re örnek û mîsal in. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.